Denge gel, denge Kurdistaniye. شنوندگان روچیان رادیو دنگه گلدن باش گودارین هیجا ایروسی هیگولان 2025 اینیلی بروکسل ساعت 13 لامده 14 امن روچین دنوا روژه ده پیشکش بکن دست بکچن سر روچین من جبوتی تناره برا پوسرلیدان هات کرن سبل آمده جم به دروش مجبو آشتی جواکی و چار سریا دموکراتیک دمشن بانگا تبلی بونه کرن فضای بوتانه دیویران کرن Cengiz Çandar bu namzete DEM Partiye Seruke Meclisa Türk. دوباره دنباش گودارین هجم دست به برفریان و چین خودی که جبو دیتنا ریبرا پو جاره کدن سرلیدان هات کرن برای ریبرا پو محمد اوجالان اواسی و مظلوم دینچ به داخواز هفدیتین سرلی سر دوزگری کمریا بورسای و مدیریت گردکای امرالیتان هر روح خوشک ömer Hayri Konar, Emine Konar, برای Hamili Yıldırım, Polat Yıldırım و خوشک ویسا اکتاش ملیها چیتنجی به همان داخواز سرلی دوزگری و مدیریت گردکای امرالیتان ناوین در آگهاندون و چپمنیا HPG بداخویانی که شهادت دو گرلین یجاز تاری راگهاند. ناوین در آگهاندون HPG تکلداری شهادت آبان وحاد بیشه. فدایین بجارته هفرین ما özgür و بسی 21 چله لحرم ازاپی دیرش آدجمنده تبلی کاروان شهیدان بون. اموان به حرمت و منت ببیرتینن. به دلسوزی که مزن بشتاری تکوشین آزادی بون جبو نرخن جه باور دکرین دانسر ریاجیانه که جان بخشانه لسر خطا پکه که پاشکه به دوالی مشیان ایدئولوژی آزادی جنه یا ریبرا پوش خوره اساس کرتن ده هر پی واجوه ده برگین دیروکی رابون و پیوان هفرتی پاراستن لحر مازاپ و روژاوا و حتی نفس خواه داوی به فدایی تیشر کرن به ویسک نبرومت جی خود ده دیروکا میا برومت تگرتن وکه هفرین وان امسوز خوا دوباره دکن که دلسوز تکوشین هفره özgür و بسه بن و خیال وان پیک بینن ده سری ده مالبات هفرین خواهین هجا امجه تواهی گل خواه کردستان را سرساقی دخوازن ناسنامه این شهیدان وانه حامیده همو بناسناف özgür اردال ناو دایک فیروز ناو باف محمد لسریکان یجدایک بویه 21 چلیا 2025 لزاپ شهید بو منشوره آکپولات بناسناف بسه دوران چیا ناو دایک مجبوریه ناو باف جلال لموشش دایک بویه 21 چلیا 2025 لزاپ شهید بو هپگه اوها خالاجیان و تکوشینا گریلا این شهید کرد شهید özgür erol evlada malbata که ولات پاریزه لباجار سرکانی روجاوه کردستان اجدایک دبه برسوا تکلداری تکوشین آزادیا جنه لجم ریبرا پوده بینه دماچته اندایش دست به ایرشن خرکرنه کرن به تردد جی خواه در رفین هری پیشته دگره شاهدی جهر کلیا شورش آزادی یا روجاوه دگه تویکو بریندار دبه خواه چپرن هری پیش نادالی 3 سالان لدیجی چته اندایشه شردکه آزاد کرنا هر بوسته که خاک کردستان جخوره دکه آرمان جا بنگهین به وی بیرو باوری 2015 هان بر خودده چی این آزاد این کردستانه تجربه این جخادا شرور گرتی لورجی دخه مریته تمی خودی و کلاجانه او تمی روکنه بکت جدلبون ورکی و دیسیپلین دبه یک جگریلاین پیشنگ لچی این کردستانه خطا فدایی یا زیلان جخوره اساس دگره و بشتارینا و هزین تایبت دبه لهر ما شهید دلیل روجاوه اضافه تویگل کوپراسیون شورشگری دبه لپی خواه جدیروکا تکوشینا را شوپین ولی هشتن که تجاری نایج بیر کرن شهید بسی دوران چیاجی لباشار برخودان یه سرهده لموشه دناوا مالباتا که ولات پاریز دجدایک دبه هی دزاروکاتی خود پکه ناستکه دمال زانینگه دخونه دکار و خبات انجوان این ولات پاریز دجی خود دگره 2015 devji zaningehê berdede û berê xwe dide çiyayên azad bi perwerdeya li nava refên gerîla girtî dibe xwedî zanebûneke mezin
لهر درالی به سکن خویا میلیتانی رادبه 2016 آن خزمه و سرحات آک پولات دوران لگه وری چالاکی فدایی دکه و شهید دبه به شهادت خزمه خود دوران را تولی خبات هزین تایبت دبه به اصرار دخوازه بچه قادن شرلی گرانه اف دخوازه ویته قبول کرن و دچه هرما شهید دلیلا روژاوه اضافه لورجی روح و سکنا جیان یا زیلان و بریتان آن اساس دگره به ساده بون درستی و دلپاکی خواه باندور لسر هفرین خواه همویان دکه پیوانین میلیتانیا پیشنگا پکه که پاشکه ده کسایتی خواه ده تمثیل دکه Endamê Komisyona Adaletê düşünmez got nabe ku Birêz Öcalan girtî bimîne. Endamê Komisyona Adaletê ya Meclisê Onur Düşünmezê Dem Partî Tekildarî Rojevê axivî. Düşünmez da xaftina xwe de balkişan servan xalan. Weke Dem Partiyê em amade ne ji bo aştiyê bedela hewce dike bidin. Lê divê ev êrişên heyî bên bidawî kirin. Di êrişan re tê encamek ji pêvajiyê neyê girtin. Divê pêvajiya siyaseta demokratîk werê vekirin. Düşünmez astengiyên li pêşiya rêbera bilevkir û wiha axivî. Şandê dikarin dibin kontrola devletê de biçin. Rojnameger parêzvanên mafan, wekîl gel dayîkên aştî û her wiha nikarin biçin serdana grava İmraliyê. Hevdîtînên parêzeran jî tune ne. Tenê di cejnê de hevdîtina malbatê çêbû. Ev rewş nayê qebûl kirin. Ji hêla hukûqî ve nikare bê vegotin. Düşünmez got ku gel li benda serrastkirina înfazê ye û axaftina xwe wiha qedan. Ez endamê Komisyona Adaletê me lê heta niha tu tiştek nihatiye berdestême. Divê ev serrastkirina tavilê bên meclisê. Divê xalên cihêkar ên di temekê de bên rakirin rejima înfazê wekev bê bicihkirin lîjneyên çavdêrî û îdareyê bê rakirin girtiyên nexweş demil de sworin berdan. Nebiye Şeyh Said û siyasetmedar Hasan Basrî Fırat bahsa giringerola rêbera poya di pêvajiya hatî destpêkirin de kir û got tişta ku pêwîst bû aliyê Kurd kir bi banga Birêz Abdullah Öcalan PKK şerê çekdarî bidawî kir êdî derfeta devletê nema ku hincet bike niha berpirsyarî li ser milê devletê ye em hêvî dikin ku hikûmeta AKP MHP sozên xwe bicih bîne. Birêz Abdullah Öcalan ki silah berdanê ev kir yani silah cihad pengavê derbixin ona ji qerar dan dozemîn kongra xwe çêkirin xwe fesih kirin yani Pîrûna wî jî da mesela me Kurdan û pîrûn dehane silah û teror û nizam çi ama gortî rabû îja anha daha mesela me Kurdan di alî me de xilas bû yegere Tirk pengerekî balıcı. Madem ku serokatî ila qeyd û şert herkes teslimî wî kir bu çi örgüta wî jî xebera wî kir û anha mesele ketiye mesela Tirkan ana hikûmeta AKP û MHP ve CHP efsozê ku dane gerek wana bînin cî. Lê em ji Tirkan dixwazin yani serokatî gerek serbest be ku ewa mesela pê qeza bê bela here serî demokrasi û aştî û kefkî û were usulê di nav Tirkanda bi heva ciwanekî bi rûmet bikin em wî dixwazin serokatî serbest be ku bikar ve yani hereketê siyasî bi örgüta xwe bike milletê xwe îxna bike û bi hev re wî meselê bê silah bê ew bibin serî. Sekreteri Giştiye Dilenkê got divê PKK êdî weke rêxistina dervê qanûn neyê dîtin. Piştî banga dîrokiya rêbera biryarên PKK Sekreteri Giştiye Dilenkê Partiya Çep ya Almanya Jans Elling tekîlarî pêvajiyê û helwesta Almanyayê axivî got Birêz Öcalan banga aştiyê kir PKK jî çêk danîne. Piştî van gavên dîrokî dewam kirine tecrîtê şermeke mezin e. Divê desthilatariya Tirkiyeyê cidî nêz bibe û Abdullah Öcalan were berdan. Bi berdan Abdullah Öcalan ve pêvajiyekê aştiyê rastîn dest pê bike.
Elink bertek nişanı girtina hevseruke KCDK ya beri yüksel koç da gut mecide slatari Almanya persik u evaj bu pevaju aşçıya le Türkiye çi gavan baveje megut ve PKK derve kanuni nebe ve pevaju aşçıya u çareseriya perskiye ka kurt le Türkiye vere despekirin girtina yüksel koç da wataya ku Almanya aşçıya le Türkiye naxwaze ve de slatari Almanya ve politikaya demel des bedawi bike Belgodarên hêja sibe li Amedê meşeke mezin û girseyî heye jinan ji bo meşa ku dê bi duruşma jin ji bo aştiya civakî û çareseriya demokratîk dimeşin li Amedê bêdarxistin banga tevlîbûnê kirin û gotin em dengê azadî û jiyaneke birûmet bilind bikin. Çalakiya ku bi pêşengtiya tevgera jina azad tê dildarxistin duwarê çareseriya pirsgirêka Kurd û aştiyek bi rûmet de gelekî bi nirx û bi wateyê bangawaziya Birêz Öcalan a di 27 Sibatê de kiribû duwarê çareseriya pirsgirêka Kurd û aştiyek bi rûmet de gelekî bi nirx û bi wateyê wek tevgera jina azad wek jinên Kurd em ê jî li wê bangawaziyê xwedî derkevin û ji bo xwedî derketina wê bangawaziyê jî em ê beşdarî vê çalakiyê bibin çalakiya ji aliyê tevgera jina azad ve tê amadekirin em di rojên vî gelê Kurd gelek rojên zehmet dîtin gelek rojên bi êş dîtin wek jinên Kurd ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd ji bo avakirina aştiyek bi rûmet em ê di nav tekoşînê de bin em ê li qada bin û li ser vî esasî sibe em ê tevlî meşa xwe bibin û em ji îro de hemû jinên Amedê jinên ku derfetên wan hebe karibin werin em vedixwînin vê meş û vê çalakiyê. Ji bona civakek demokratîk o ji bona aştiyek mayinde em bang hemû jinên li Kurdistanê û li Tirkî dijîn em bang wan dikin werin xwedî li vê meşamey pêşengtiya tejayê em dest pê dikin em bang wan dikin ji bona çi vê pêvajoyê ev meşa girîng e ji ber gê pêvajoyek hatiye dest pêkirin an jî ew ê bê dest pêkirin ji bona em vê pêvajoyê xurt bikin roja 31 Gulanê saet çaran de parka Şemse Alaq li kêleka şaredariya mezin em ban dikin werin em bi hev re bimeşin û dengê aştiyê xurt bikin. Li Çukurovayê 11 ji rewşa wangiran 46 girtiyên nexweşene li gorî rapora îhadelê girtîgehan 305 ji rewşa wangiran herî kêm 1412 girtiyên nexweşene ji van girtiyan 11 ji rewşa wan gelekê giran e berdevke komisyona girtîgan aşağı îhade İskenderûnê parêzer Mehtap Sert diyar kir ku ATK berdana girtiyên nexweş asteng dike û got tevî ku nexweşiyên dewletê dibêjin nikare di girtîgehê de bimîne ji ATK bi helwesteke siyasî tahliyeyê wan asteng dike amadekirina raporan bi demêre ve dihêle û ve diguherîne îşkenceyê dibe hemû girtiyên nexweş ên rewşa wan giran li gorî raporên nexweşxaneyê baş tavilê bên berdan lê ji ber kirariyên bürokratîk nexweş bi nexweşxane digirin Wisa ferz bike ku rapor stand vê demê jî divê dozger vê erê bike divê girtiyên nexweş tavilê werin berdan. Dewleta Tirka dagirker berî 9 salan li ber çavê hemû cîhanê li cîz rabotan komkujî kir di şerzemînan de 388 kes bi saxî hatin şewitandin. Hiznê Arslan dayika du şorişgerena di dema qedexeyê de keça xwe Hacer kurê xwe Mehmet Saîd û birayê xwe Selîm Tugay wenda kir. Dayika hiznê ne tene dayika Hacer û Mehmet Saîdê di heman demê de biraziya Bahrî û İhsan Arslanê jî di salê Nuhdî de mamên wê bi destê dewlet tê qetil kirin. Cenazeyê mamê wê İhsan Arslan ev 30 salin û yê keça wê Hacer jî ev 9 salin nehatine dîtin. Hezne Arslan li gel êşa kişandiye jî derbarê banga rêberapoya Aştî û Civaka Demokratîk de vê peyamê dide. Ma toujours şer naxwastî rastî ma divê aşîtî çêbe ser vî walatê
واکی ده واکی بو واکی خوب بنو هم هر رجیان بکی گذاب ما گل شاورتیا کنی خوی بی بدل گرانجی از دویکو سسوما از خوشکو شهید آمجی دوم منجی شهیدم بحری و ایسکن من شمال بوده گل چایی هنه راستی همو یه مبخطنه چاره ولی جی هم بیجی آشیخ ایسکن آسمان هم دزانی ما میمونه شمال خود خست یعنی شمال دل خستر شقر رو بی پرکی شقر کنکی شمال دل خستم دارم اول کسو یک سال خواهد هیما جنازه بی نگید یا به هجر 10 سال ما هیه بی ندید یعنی اف ایش بردل من بیجی سال در باز دبن ده چه نه نهو دقیقه و ثانی راستی جی از هیجی یعنی هیچی بهنا شهوتا بودنو مال کپه مده هیچی غیره زاروکی مال بودنو مدن بهم مده اما تش بیرکیره نایش بیرکیره حتی ام بندی جمعه دو زاروکی خواه یعنی بیجی بکی واسط نایش بیرکیرن اف وحشیت السلمه هاتی کره نایش بیرکیرن راستی اما ولی جی دل ما شهوتی هم نخوادی بلد چه دایی به شهوته دایی که نسکر دایی که پلیس ها دایی که گریلا هم همی دایی که پاچکش بدن آمده چه سروکاتی گاف آوید و پکک کسل عدانی و آچقلا مخواه کرن دبلوه گوله دولت جی مثلا گاوا با ویژه نتنش ملکه با جوبه دست بکرن وکی دایی که هم بخوازی دست دیواله دیدی که هر دو دل حبس و زندان آورده بانگوازی هم شوارا جی بلوژی دست خواب بدن دست دایی که بلا اخوین بساکناندن هم هر کس وی انسان وی خوب برام سر به دنیا تیرو ما همیا هیا لبا آخاص پسارمون تیرو هر کسی جی هیا مدست خواب بده هم دو اخوین هم بساکناندن Endama Parlamentoya Avrupa'ya İlari Salih ji bo betalkirina cezên darvekirine bankli devletên İranê kir. Endama Parlamentoya Avrupa'ya İlari Salih têkildarî cezê darvekirine yenilgirtiyên siyasî û rîşe Paxşan û Şerîfe hatiye birîn peyameke bi dîmen parve kir. İlari Salih di peyama xwe de wiha dibêje ez piştgiriyê didim Bengava navnetî wê ya ji bo werîşe Muradî Paxşan Azîzî û Şerîfe Muhammedî hatiye destpêkirin. Ew jinên azadin yekane sûcê wan ew e ku li dijî zilmê parastina mafê mirovan kiriye. Ez di pişt hêzawanim. Şoreşa jin jiyan azadî ji bo hemû kesên ji bo azadî û wekeviyê li ser serê cihanê têt koşin dikin îlhameke. Ji ber vê kê divê herkes piştgirî bide werîşe Paxşan û Şerîfe hêjayî bibîrxistê dadgehê Îranê ji ber xebatê mafê mirovan cezê darvekirine li werîşe Muradî Paxşan Azîzî û Şerîfe Muhammedî birî. Li Mêrdînê ji ber tecavûza du zarokan dihat darizandin serbest hatberdan. Li Mêrdînê di navbera salên 2016 û 2021 de rêbe bi bahaneya du xwerz û biraziyê wê neçarî desthilatdariyê hiştinê destdirêjiyê hiştinê hate girtin pişre serbest hat berdan. Bu yer di sala 2024 de zaroka keç ya 10 salî piştî ku tiştên hatiye serê wê ji mamosteyê xwe re mukur hatiye eşkere dibe. Rêveberiya dibistanê li ser îfadeyên zarokê rew ji malbatê û polîsan re gotiye. Di çarçoya lêpirsînê de xalê rêbe sûsê salî hat binçavkirin. İfadeyên zarok ji bi amadebûna psîkolog û pedagogan hat girtin. Rêbe gotinên zarokan ên di pêvajoya binçavkirinê de qebûl kir û di mijdara 2024 de hat girtin. Serdozgeriya Komariya Mêrdînê di kanûna heman salê de îdaname amade kir û tecavüzkar li siyemîn dadgehê cezayirîran ya Mêrdînê hate darizandin. Rêbe dubare kir ku di rûniştinê de gotinên wî yên berê nerastin. Şandiya dadgehê jî bi qedexeya derketina derve biryara berdana rêbe da da. Qadên Xezal û Peskoviyan tê tunekirin zêdetirî 5 salin xwezaya Şirnexê bên haberdê tunekirin bi teybe jî çayê Gabarê di hedefê de ye. Li hêladin zindiyên weke Peskovî, Rovî, Çeqal, Xezal û gelek cureyên çûkan jî li vir dijîn. Dibin navê lêgerîna petrolê çêkirina Kalekolê û
Qirkirina daristanan tên tünekirin dibin çavdêriya leşkeran û bi destê cerdevanan bi hezaran dar tên birîn. Dîmenên li herêmê hatine kişandin rewşê radixe berçavan. Di dîmenan di têdîtên ku li cihê Xezal lê hatine kişandin tevahiya daran hatine birîn û تخریباتێکە mezin gihîşteye xwezayê. Li quntarê çayê Gabarê jî ji salê nûhdî heta niha her tim bi hinceta herêma ewlihiya taybet li sivîlan hatiye qedexekirin. Welatiyên ku li van herêman dijîn jî bi destûra taybet a walîtiya Şirnexê dikarin biçin gundên xwe. Li pêncîwênê ji ber teqîneke 6 karker birîndar bûn li deşta Kelvî yê ser bi bajarokê pêncîwên ya Girêdayî Silêmaniyê teqînek çêbû. Di encama teqînê de 6 karker birîndar bûn li gorî agahiyan her 6 karker jî niştecihên navçeya Seyid Sadık ya ser bi Silêmaniyê û ji bo dermankirin rakirina nexweşxaneyê derbarê sedema teqînê de ti agahî nadine standin heya niha aliyên peywendîdar jî ti daxuyanî belav nekirine. Ji aliyê din ve jî li ser riya hewlêr du hokê de encama qezayek trafîkê de welatiyek jiyana xwe ji dest da û 6 jî bi giranî birîndar bûn. Piştî bûyerê lêkolîn hat destpêkirin. Cengiz Çandar bu namzete Dem Partiye Serokê Meclisê starta hilbijartina serokatiya Meclisê di 28 Gulanê de hatayîn. Serokê Meclisê yê nû ve sî Haziranê bi dengdayîna ve şartî werê hilbijartin. Dem Parti bi namzetê xwe tevlî hilbijartina serokatiya Meclisê bibe. Namzetê wê jî Cengiz Çandar e. Dem Parti bi daxwaznameyeke namzetiya Cengiz Çandar pêşkê ji Sekreteriya Giştiya Meclisê kir. Namzeta AKP MHP jî dîsa Numan Kurtulmuş e. Belê godan je me nûçên nîv û pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.